Min navê xwe kola, Mizgîn Ronak. Dema ku ozanê me Rojen Barnas got min navê xwe kola li bircên Diyarbekir, dizanibû ku dê ew helbest bibe efsane, bibe welat, bibe bircek ji bircên me yên derûnî, bîr û baweriyê. Û dema Ciwan Haco vê helbest bi wî deng, awaz û newaya xwe ya bê hempa stran, dizanîbû ku dê ew helbest û stran bircan û pakrewenên wan kurdîtî û sêdarên wê bigihîje bike keskesor û li jor bi her tiştê bilind bike. Welê bilind ku carna asman jî jê hesûdî bike. Welê asûde ku karibe dilê her tiştî yê li her derê bibîne. Lê ev helbest û stran keştiya xwe li xwîna tevî kurdên welathez birê dike. Ev keştî em in. Ev keştî dikare ji rih û damarên me derbas bibe. Ev keştî ne ya Nuh Nebî ye, ne ya Îthaka ye, ne jî ya deryavanên dilşûş e. Ev keştî em in. Li asman jî rêya xwe dibîne, li ser bircan û ber bircan jî, li par jî, li îsal jî. Ev keştî nasekine, naweste, nazivire, li maneyên poşmaniyê nagere. Loma jî dê tim here. Lê ev keştî bi riya xwe re bûye yek. Ne astengiyên dike xem ji xwe re, ne jî li maneyên dev ji berdanê digere. Ji kevirên bircê çêbûye ev keştî û her kevir bêdawî ye. Ji lehengên ku awirên xwe yên dawî emanetê wê kirine dersa xwe girtiye û wilo bi rê ketiye. Navên kolayî li ser van bircên bêdawî. Berê Rojen Barnas kesê wan nedîtibû qey wan navên nivîsandî. Navên ku bi jiyanên pak û delal hatin nivîsandin. Ne bi qelem û kaxizan, lê bi xeyal û can û kevirên kevnar hatin nivîsandin. Navên ku her nivîsandî man li ser dilê me, li ser paytext û bext û mirazê me. Vê êvarê dema em di ber bircan re derbas bûn, çavên me li sûretan geriyan, li van sûretan. Bes me nedît. An jî wiha bû, me wan çavan nedît, lê bi dilan dît. Lew kolayî bûn ev, li bircên Diyarbekir. Bavê min ê kurdîhez û edebiyatnas îşev bi eşqa helbestên Mueyed Teyîb ketiye, dixwîne û hey dixwîne. Ji bo ku pispor ji berxwîne cîgerxwîn e û mela û xanî jî baş dizane, wê kelecanê wî ya ji bo Mueyeb Tayîb min kêfxweş dike. Destê wî ji dîwana hozan ê min jî ji wî nabe. Loma jî ev nivîs bi qasî ku li dor bircan digere, ewqas jî bi kelecana helbesten başûrî kêfxweş e. Lê ev nivîs jî zindî ye, bên dîstîne, radize vediçiqîne. Ji lewre ye ku niha vê şeva zivistanê bircan veşartibe jî em wan bi dilê xwe dibînin, bi destên xwe yên li dîrokê hîs dikin. Ji ber ku birc bûn. Birc bûn em. Birc bûn ên ku ji nû ve navê xwe kolan li dilê me. Eynî wek yên ku navên xwe li ser wan kola bûn. Gotin em neçûne tu derê. Li vir in. Ji her tiştî nêzîktir. Ji her kesî sadetir û bêdengtir. Lê li vir. Li vir. Li vir in em. Ber bi asîman ve hilkişiyayî, nav kolayî û serneteveyayî. Ji ber vê ye ku niha wek hilperikîna çivêkek ku firîne ji bîr kiribe dilşewat be jî rewş, hesta firînê bi me re çêdibe dîsa. Em ê bifirin, ne bi wê çûka ku ji nû ve dest bi firînê dike. Ha Basno, hindik ma. Vê carê dibe. Hemû şikestin li paş man, bask dîsa dibin bask. Çimkî hebûn firin e, ne gilî û gazin. Hebûn ji nû ve firîn e, ne reqabet û hesabên biçûk, ne jî kufîkibûna li cihê xwe. Bifire çivîkê bifire, em jî bi te re ne. Bifire çivîkê bifire, xwe bigihîne bircên Amedê rengîn e. Lê li wir nesekine û me bi xwe re birc û birc bigerîne. Xwe li bejna wî hebûna bi rûmet bîne û bila ew helbest û ew stran me her carê ji nû ve li ser bircan binivîsîne.